Spêde hewa jî baş Serko û Seher ez nûke li navenda parêzgeha Duhokê me ku ev xwaringehe bi paçan li nava parêzgeha Duhokê ya Berniyas e. Paçe yek ji wan xwarinên dilxwazên xelkê parêzgeha Duhokê ye, bi taybetî jî li spêdehiya zû xelk gelek hejê dike her wisa. Belê ez jî yek ji hejêkerên wê me, bi rastî jî ez hejê dikem lê demên zivistana de, demê cewiyê sar bîtin, ez xwe jî li spêdehiya gelek hejê dikem û xelkê parêzgeha Duhokê bi giştî bi taybet li zivistanan gelek hejê dikin. Vêca paçe bi gelek renga li parêzgeha Duhokê dihête çêkirin, bi taybetî jî wekû dibêjin hindek diqelînin, hindek dikelînin, gelek renga dihête çêkirin. Gavê şêfe li ber dest e bû me hindek Kak Azad. Kak Azad jî digel min daye. Belê. Ber li wê biçîte lay mîwane berêzeke û min zor hezim li qelî ye li Duhok qelî. Zor car bo seherî basekem. Alêm xwarinêkî zor taybetiyane ye we zor carî jî tir ke westake qapێkمان بۆ تێکا کە من زوو تاوێکان ڵێم تخوا تۆزی کەشم بۆ تێ بکەرەوە. لەوێش قەلی زۆر زۆر خۆشە وانیە هاوار؟ وایە سپێدەهیا قەلی ژی تایبەتمەندیا خو li parêzgeha Duhokê heye taybet ew kesên goştxor. Vêca ji bilî qeliyê eve êk ji wan paça ye ku spêdehiya dihête berhevkirin taybet rojên dîl xwaringeha dihête berhevkirin. Kak Azad eger tu kerem kî ev êrê digel min de Kak Azad ev xwar ev paça dihête çêkirin çawa dihête çêkirin? Xwedê parça me geleka xweş e ya bi nav û deng e. Me rêvîkê heyîn, me goştê heyî, me esabê heyî, ezmanê heyî, mejiyê heyî, me rêvîkê heyîn, qelandiyê heyîn, adiyê heyîn. Tu bo me piçek ser vê baxve eger zehmet nebît nike eve çi û çi ne? Seyda eve mişekil e. Eve noke esab e. Rêvîkê heyîn, adiyê heyîn, qelandî. Eve helewla ye. Goştê serî heye, ezmanê heye, îrkêt heyîn. Me hemî newê. Eve helewla eve yo masiyê ye? Ew helewla masiyê heye, serê gokî jî daye heye. Belê. Evê dî çi bû eve? Eve heye ezmanê û eve goşte seyda. Baş xelk pitir heş kîşkê diketin? Xwedê xelkê me yê Duhokê bar pitir heş rêvî diket adî diket, xelkê xwarê bar pitir heşê diqelandî dikin. Belê. Û ew kesên dihêne dev we taybet kengî dihên taybet evan evê paçê dixwin? Hawar. Seyda xelkê me gelek heş spêdehiya diket paçê. Belê. Gelek heş Êsta spêdehiya ême diket paçê. ew qapa bînîn legel ew sînîye. Ew qap û sînîyeman bînî. A بەو وەستا بەڕێزە بڵێ ئەم قاپ و سینیە گەر یەکێک داوای کامە بۆ یەک کەسە یان بۆ چەند کەسێکە و نرخەکەی زۆرە؟ باش ئەگەر ئەگەر کەسێک ڤێ داخواز بکەتن بۆ چەند کەسە دهێتە بەرهەڤ کرن؟ ئەڤە بۆ سێ کەسایە. باش بەهای وێ چەوانە؟ بەهای وێ ئەرزانە 30,000ە. ئەڤە بۆ سێ کەسایە بۆ 30,000ە. بەلێ چەکێ نیزیکە دانوکە تەماتە و تیژاتی ژی پێ وەرکەتێ. ئەو دیف ڕەغبەتە خەلکیە ئەو دیف تەڵەبی عالەمێ هەی هەی بشتەمە 20,000 هەی بشتەمە 30 هەی هەی بشتەمە 50 60 هەرێکە دیف تەڵەبی و یەم چێت کەین. باش شکەنگی وەرە هینگە خواردنێ دروستت کرد؟ خودێ گەلە گەلەش مێژەیە. ئەبەل میسل بوو 1975 شۆلێ باب بابیری وی بوو دیف دا شۆلی وی بوو و نوکە عیالی وی هەمیل ڤێرێ قورێت وی. ئەو کەسن سەردەنا هەوەت کەن بەسین پارێزگەها دهۆکن یان دەوروبەرن؟ نا نا بۆرە ئەو خۆ گەلەک خەلکێ مە نوکە بگۆ کێ گەلەکێ زاخۆنە یەت شێخانن یەت ئاکرێنە ژ بەغدا گەلە تێن جنوبی گەلە تێن یعنی هەمی عەردا الحمدلله ئەو دیامەت کەن ئەم مشتەریە خو خاصێ هەی. دەست خۆش. سەرکۆ من دوێت بێژم خارنا پاچێ لڤان ساڵên دوماهیکێ li parêzgeha Duhokê xwaringehên taybet nebûn lê di van salên dumahîkê de xwaringehên taybet bi çêkirina paçê ve li parêzgeha Duhokê hatîne vekirin û gelek ji wan wekû di sêniyê ji da diyar ku gelek cûr hatîne dirustkirin. Heye kelandî, qelandî, vêca ew goştê digel bi hemî rengan dihête dirustkirin. Yanî xelk wext zî bi zî li malan jî dirust nakin. Taybetî jî bi xwe daxwaz dikin li malan eger wekû dibêjin xwarineyeka berfireh hebît yan jî mêvan hebin gelek bi seferî bo malan daxwaz dikin û li malan çêjeka tir heye taybettir heye ji xwaringehan.